Temaşevanên hêja ev wêneyê li ser ekranê hûn dibînin gelekî li ser medyaya dijîtal hate belavkirin bi taybet di hundirê Sûriyê de ku wekî bûyereke ne ji rêzê, bûyereke ku wêrektî tê de heye, cesaret tê de ye. Niha ev jina ku hûn wê dibînîn ya ku destê xwe hildaye navê wê Gada Şe'ranî ye ji Siwêdayê ye. Ew endizyar e lê xebatên siyasî pir dike û pêşengtiya pêvajoya heyî jî dike bi taybet li Siwêdayê gelek helwestên wê yên li hemberî desthilata Şamê hene berî niha çûbû qesra li Şamê û li hemberî Ehmed Şera nerazîbûnên xwe li hemberî vê hikûmetê û him jî danezana destûrê anîbû ziman û her wekî şêweyê birêvebirinê. Ev wêneyê hûn dibînin şandeyek ji desthilata Şamê ye bi taybet parêzgerê Siweydayê li pêşiya wê ye. Ev jina han jê re dibêje Elewî ne mecûs in û him jî durzî ne beraz in. Yanî bi vî awayî bersivekê dide nûnerên desthilata Şamê. Her wekî dibêje ku gelek rexneyên wê li ser danezana destûrê hene û di heman wextê de rexneyê li wan digire ku gelek kes niha di zindanan de ne heta behsa zarokekî Temenî wî bêtirî salekê ye ew jî di zindanan de ye rexneyê wan dike. Ev kengî hate gotin di dema ku desthilata Şamê hindek kesan berdide, berî niha li Siweydayê ew girtibûn, ew îşkence kiribûn berdabûn lewra ev hêrseke mezin li hemberî desthilata Şamê derxist. Lê ji bo vê kesayeta evê jinê gelek gotegot vê gavê li ser medyaya dijîtal têne kirin, hin alîgirên wê hene û him jî dijberê wê hene, bi taybet yên alîgirê desthilata Şamê dibêje ku ev helwesteke ne baş e, lê aliyekî din jî dibêjin ku helwesteke wêrek e, jineke bi cesaret e ku li hemberî desthilata Şamê bi hêza xwe sekinî. Em bi hev re him li gotinên wê û him jî agahiyên li ser wê guhdarî û temaşe bikin. مش الدروز الخنازير ولا العلوي المجوس هذول اللي مشغلين انتوا هن الخنازير والمجوس واذا ما بدك تقبلها مني تصطفل براحتك انا اقولها وبالفم المليان بدك تحاسبني وتاخذني على المعتقلات خذني راحوا شافوا السجون اللي عندكم بحارب الناس عم تولد جوا بالسجون في طفل عمره سنه وسبعة اشهر جوات السجن Gad El Şe'ranî di rûyê şandeyeke desthilata Şamê de bi tundî êrîşê siyaset û rêbazê birêvebirina pêvajoyê dike. Ev dîmen bi rengekî zêde li ser medya dijîtal hate belavkirin û tê de wekî jinekî wêrek tê binavkirin. Sedema hêrsa wê ew e ku hêzên girêdayî desthilata Şamê çend ciwanên Siwêdayê girtin û îşkence li wan kirine. Her wekî li beramberî danazana destûrê û hikûmeta heyî nerazîbûnê nîşan dide. حاسبوا نفسكم قبل بطلتم تحكوا بالدين والاخلاق الدين والاخلاق فعل ارض الواقع مش بس حكي وتغني بنفس اليوم اللي كانوا اخوتي عم ينضربوا تحت التعذيب كنت حضرتك عند الشيخ العجلي عم تضرب كف وتقول كل عام وانتم بخير. Gad El Şe'ranî jineke endezyar ji Swêdayê ye. Di warê wêje û rexnegeriyê de li ser asta Sûriyê navdar e. Di warê siyasî de rolekî mezin gerandiye nexasim di xwepêşandanên Swêdayê de pêşengtî kiriye. Di dema şandeyeke Swêdayê çû qesra Şamê, Gad El Şe'ranî li pêşberî Serokê Desthilata Şamê Ehmed El Şer'e bi wêrekî û bê tirs helwesta xwe nîşan da. Hingî got ku divê guhartinekî rast li gorî daxwazên gelê Sûriyê bê kirin û siberojekî baş ji bo wê bê dabînkirin. Ji wê û şûn de wekî jinekî azad ku nûnertiya daxwazên gelê Sûriyê dike hat pênasekirin. Ji piştî hatina desthilata Şamê ya nû ve, dibe yekem jin e ku di rûyê desthilatê de helwestekî zelal û bi cesaret raber dike û bi vî rengî Li her dera Sûriyê tê naskirin.